Serkêşa govendê Gulê keça xama û delal bû. Evdal di cihê xwe de sar bû. Rengê wî ji heycan û coşê qulipî bû mîna rengê miriyan. Dilê wî bi hêt hile avêt. Tiştê ku bi serê Evdal de hatibû li ber çavan bû, jê re gotin ne lazim bû. Piştî ku ew ji hespê peya bû, çû rûyê mezûbanê xwe wî jê pirsî. Begê min, daweta we bi xêr, mirazê te bi cih be. Xwedê umrê te dirêj, lawê te şad û bextiyar ke û govendê ji mala te kêm neke. Gelo serkêşa govenda we kî ye? Evdalê Ezîz, gotina te li ser seran û çavan e. Tu bi xêr û xweşî hatî. Te em dilşad, mala me şên, daweta lawê min geş kir. Serkêşa govenda me keça Keşîşê Ezîz ê bajarê Qamûrê Gulê ye. Em niha çawan û bi kîjan gotinan bikaribin Gulê salex bidin? Ew çilkeke zêr, dilopeke şîr bû. Porê wê zer û dirêj, bejn û endama wê wekî periyan bû. Bi narînî û bedewiyê kes nedigihişt wê. Umrê wê nû ji çardan derketibû û ketibû pazdan. Li wir he ji serê Evdal çû. Ew bi rastî bû Evdal. Piştî çend gotinan û hal û xatirpirsînê ew çû li cem beg li ser xalîçe û balgîvan ku ji bo mêvanên maqûl hatibûn raxistin rûnişt li govenda meydanê û serkêşa govendê nêrî û dest bi stranê kir. Ez hatime Xamûrê nav dawetê, min bala xwe dayê gula Xamûrê destmal hildaye ketiye ser govendê. Dilê Evdalê malxirab hingê hildavê, Lê lê yemanê, lê lê delalê, ez Evdal im, ez dengbêj im. Ez çoga xwe dim rex çoga aşiq û sazbendan li dîwanê began dibêjim. Ji kerba narîna dawetê ez îro him ker im hem gêj im. Belê, Evdal bûbû Evdal û hi ji serî çûbû lê ji dest wî jî tu tişt nedihat. Ji ber du sebeban. Gulê keçeke file bû û ew destgirtî bû. Qelenê wê jî hatibû birîn û her kesî pê dizanîbû. Her çiqas serê Evdal bi ol û oldariyê nexweş bû jî dîsan ew ji maleke misilman dihat. Misilman û filan jî zû bi zû keçên xwe nedidan hev û ji hev re nedizewicîn. Evdal hunermend û ziravbihîstiyar bû. Li ber dilê wî file jî bi qasî misilmanan, ermen jî bi qasî kurdan ezîz bûn. Ev ne bi tenê dengbêjê kurdan, her wiha dengbêjê gelê din ku li welatê Kurdistanê dijiyan, ermen, suryan, keldanan bû jî. Gava ew diçû nav kurdên êzîdî ku ji alî ol, rabûn û rûniştin, adet û usûl ji kurdên din cihê bûn, şênekahiyeke mezin dikete nav wan û wan bernedidan ku Evdal bi mehan bi derekê de here. Her kesî qedr û qîmeta Evdal digirt û jê hez dikir. Lê niha hal ne halê dengbêjî û hunermendiyê bû. Niha hal halê evîna malkambax, kesera dilan bû. Adet û usûlên halê keşxwestin, zewac, mehrbirîn, xelat û dawetê jî li welêt ji hesinê polatê jî hişktir û dijwartir bû. Piştî dawetê Evdal hespê xwe li tewlê beg girê da û çûlê xwe li mala wî raxist û dest pê kir li dora mala Gulê çû û hat. Agirê dilê wî dijwar bû û roj bi roj dijwartir dibû. Her kes bi agirê dilê wî hesiya bû, lê hişê kesî jê tiştek nedibirî, keçik file û destgirtî bû. Lê qewlê Evdal qewl bû. Wî wê edetê mîna hesinê polatê bihelanda û bigihaşta mirazê xwe. Em çîrokê dirêj nekin. Evdal li bajarê Xamûrê bi cih bû û bi alîkariya heval û dostan ew bi bavê Gulê keşîşê dêra Xamûrê re bû dost û dest bi çûn û hatina mala wan kir. Bi vî awayî wî nêzîkî li Gulê kir. Herçî Gulê bû ew bi vê yekê ne razî bû, çavê wê ne li Evdal bû. Ew bi Evdal qayîl nedibû. Lê deng, gotin, stran û hunerê li wir jî hostatiya xwe nîşan da. Gulê ne bi tenê keçeke delal û serkêşeke jîr, lê dengbêjeke bi dilê we bû. Nav û dengê wê nîn bû, lê bi deng, jîrî û hunermendiya xwe di nav keç û jinên welêt de dengbêjeke wekî wê bi zehmetî dihat dîtin. Vê yekê dilê Evdal hîn bêtir geş kir û jê re bû hincet ku ew stranan bavêje ser Gulê. Ez ji teyran teyrê mijim, ji kerba gula xamûrê ker û gêjim. Cihê gulê rûne ez ê tobe kim, ez rûnanim, ez nabêjim. Gulê mehrûmê ji erdên Teharxanê heta Xamûrê a henga vira. Min koma heval û hogiran dîwana mîrê xwe Taharxanê temam terkan. Seba çavê te yên reş û belek hatime vira. Pêşî wî bi tena serê xwe stranên xwe gotin û bi xwe lê guhdarî kirin. Lê paşê gava agirê dilê wî bi her kesî eşkere bû, wî li nik xelkê jî dest pê kir bibêje. Kesî lê nedigirt. Xelkê digot, Evdal e, bi zimanê xwe nikare. Zimanê wî serbest û azad e. Lê me kin qusûr, ew dengbêj û hunermend e û wekî her hunermendekî hinekî dînik e. Û meriv çi bike? Agirê eşqê germ e, dikeve nav hestî û çerm e, ne dibê fedî ye û ne jî şerm e. Bav û diya Gulê ku bi agirê dilê Evdal hesiyabûn jî digotin, Qîza me bi qîma xwe ye, ew çi û çawan bixwaze em ê welê bikin. Her tişt li ser Gulê bi xwe mabû, lê Gulê nerm nedibû, rûyê wê bi ken gotina wê nabû. Ew wekî hesinê polatê bû. Evdalê Reben nikarîbû tu tiştî bikira. Ji gotin û stranan pê ve çiyên wî hebûn. Wî jî tiştê ku ji dest dihat dikir, hîn bêtir zor da gotin û stranê. Min bi stranên xwe teyrê baz kiriye bilbil, şêrê dirinde kiriye pisîk. Ma ez ê nikaribim vê kafir bavê bînim rê, wî digot. Û Evdalê Evdal welê kir ku şevekê li mala bavê Gulê li oda mezin di nav mêvanan de wî bang li Gulê kir, ew da anîn û di nav mêvanan de da rûniştin û dest pê kir stran avêtine serê. Herçî Gulê bû wê şerm nekir û rû jê ba neda. Ew li maleke serbest mezin bûbû û bi xwe bawer bû û bi têra xwe hebû. Dewsa ku ew bireve here aliyê jinan wê bi xurtî xwe ragirt û bersiva Evdal da û wê jî dest pê kir stran avêtine ser Evdal. Li wê derê şerekî yeman hate pê û Evdal û Gulê bi dengan avêtin ber hev. Evdal hoste û bi tecrûbe bû, wî bi hêdîka bi nermî gotinên xwe li hev danîn û li pey hev rêz dikirin. Gulê ciwan, xurt û biaqil bû. Wê pir zû gotin li hev dianîn û hê gotina Evdal nediqediya bersiva wî dida. Kesekî hê şerekî wiha xweş û geş li wê deverê nedîtibû. Ji aliyên jinan diya Gulê û jin û keçên din jî hatin odê. Ji kêfa guhdaran re payan nîn bû. Wan bi çavan li dengbêjan dinêherîn û bi guhan li wan guhdarî dikirin. Û Evdal digot. Gulê, tu were em herin mala me ye, ji te re daynim balîv doşekê çi dare ye. Herkî xelkê got îkrama Gulê ji te re çi ye, ez ê bêjim îkrama Gulê ji serê heft bavê min zêde ye. Gulê li bin gotin û qisên Evdal nedima û hema lê vedigeran. Evdal çavê min reş e, belan e. Min rojê heft caran bi kilê sibhanê kil dane, lê heft dengbêjê mîna te ji bo min jinên xwe berdane. Evdal dîsan davê te serê. Gulê mehrûmê hatime xamûrê defê nav dawetê, gula xamûrê xemilîbû ketibû ser govendê. Dilê min evdalê Xwedê çiqas ketê. Bêyî ku Gulê bisekine û li gotinên Evdal guhdarî bike wê hema gotina xwe digot. Evdal mehrûmo ji erdê mîrê te Tahir Xanê heta vira xwîna sor neqetî ser keviran de tu were ji min re bêje xwişkê ez bêjim lo bira. Qebqeba wan hema çi bigire heta destê sibê dewam kir. Her du alî jî ji xwe razî bûn û heta destê sibê bê westan hevdu birin û anîn. Evdal wekî teyrê bazê ku xwe berda ser nêçîra xwe êrîş dibir ser Gulê. Gulê jî weke bilbileke xurt û nazdar bi dengê xwe êrîşa wî dişikand. û bi gotinên xwe dilê wî dikizirand. Wê şevê Gulê bi xurtî li hember Evdal sekinî lê pêla dilê wê jî ber bi Evdal qulipî. Gotinê dîsan bi ya xwe kiribû, deriyê dilan vebûbû û Gulê nerm bûbû. Gotin, stran û hunerê alîkarî li Evdal kir û piştî keft û lefta çend mehan Evdal bi ser ket. Gulê got erê. Ew roja ku Gulê got belê, bilûr û tembûr ji destê Evdal neketin, wî ji hilatina royê heta dîsan hilatinê stran gotin. Piştî ku Gulê got belê, êdî tiştê din bi leza birûskê li pey hev hatin. Qelenê destgirtiyê Gulê li mala bavê Lêwik hat vegerandin. Sozê Evdal û Gulê hate birîn. Evdal, Gulê, dê û bavên Gulê, heval û dostên her du seriyan li hespan siwar bûn û çûn deverên Evdal, erd, qesr û qonaxên Taharxanê. Li wê derê Taharxan ji Evdal û Gulê re daweteke welê li dar xist ku xelkê bi mehan û bi salan qalê kirin. Daweta Evdal û Gulê sê roj sê şevan dewam kir. Dengbêj, stranvan, çîrokbêj, tembûrvan û govendkêşên welêt ji her alî hatin dawetê. Naçar û feqîran sê roj û sê şevan xwarin û vexwarin. Şeva sisiyan, derengê şevê, Taharxan bi xwe, Evdal û Gulê xistin oda zavê. Dotira rojê gava Evdal ji xewê hişyar bû, wî şeş dilop xwîna sor li ser çarşefa spî dîtin. Piştî ku wî xwe şuşt, hemamiş kir û simbêlê xwe bada, ew daket bexçê û li wir wî du kewên spî û pir xweş ji kewên Taharxanê firandin û ew azad kirin. Wî bi qasî bîskekê li bexçê li firîna kewan nihêrî. Wî li wir ji Yezdanê pak hêvî kir ku Yezdanê mezin jê re lawekî bide. Niha em ê evîna Evdal û Gulê li vir bihêlin û werin cem lawê wan Temo. Temo. Piştî dawetê roj bi roj zik li Gulê mezin bû, zarokekî li rê bû. Evdal bi kêf bû. Ew dihat li dora bermaliya xwe dizîvirî û bi ken stran digotin. Evdalê bûbûya bav. Bi rêdana Yezdanê Dilovan ew ê bûbûya bavê lawekî. Zarok hê nehatibû dinê lê wî stran li ser lawê xwe çêkiribûn. Neh meh û neh roj û neh saet û neh deqîqe piştî dawetê Rebbê Alemê lawekî da Evdal û Gulê. Gava lawik hat dinê Evdal ne li malê bû. Ew tevî Taharxan çûbû seyd û nêçîrê. Bi dû bûyîna lawik re çar rojan Evdal hate malê. Li ber derî wî dengê zarok bihîst. Hingê hindik mabû ku ew ji kêfa bifiriya. Ew kete hundir oda Gulê û çû eniya Gulê û her du çavên wê ramûsandin. Paşê wî zarok ji himbêza Gulê wergirt û kir himbêza xwe û lê nêrî. Hingê Gulê jê re got. Evdalo, mal bi nûro, Xwedê mirazê te kir, tu niha bûyî bav, bavê lawekî. Lawekî ku li ser rû çirûskê nûrê dibarin. Evdal lê vegeran. Gulê mehrûmê, ma rast e? Xebera te ya pîroz rast e, ev niha lawik e? Evdal bi guhên xwe bawer nedikir. Wî xwest bi çavan bibîne û destê xwe avêt paç û pêçekên zarok û ew jê kirin li nav şeqan nêrî. Li wir di nav şeqan de bilik û gunikên biçûk wekî sê libên zeytûna hêşîn dibiriqîn. Hingê Evdal ji xwe çû, bi qasî bîskekê bêdeng li lawê xwe nêrî û lawik li himbêzê çû li kêleka nivînên gulê rûnişt û hêdî hêdî ji ber kela dilê xwe giriya. Evdalê sêwî û bêkes bûbû bav û xwedî lawekî. Ma hişê we jê dibire ku Evdal di rojeke wiha pîroz de bê stran bihewiya. Na xêr. Piştî ku ew têra xwe giriya, wî dest bi stranê kir. Hay lê gulê, canê gulê, şemamoka roh û canê. Lê lê gulê, canê, diya lawê min ê lê lê. Kevoka serê bircanê, sêva sorê ser dikanê. Kes vê sêvê nade destê xortên ku pê nizanê. Hay lê gulê, roniya çavê min ê, diya lawê min ê. Wî bi dûr û dirêjî stran avêtin ser jina xwe, bi dûr re ew li layê xwe vegerî, lawik hilda û wekî ku ew pê re dipeyivî. bi dengekî zîz û melûl wî dest bi xeberdanê kir. Lao nûra mala min o kurê Evdalê Sêwî o delalê diya xwe Gulê yo. Tu bi xwêr û xweşî li ser seran û çavan hatî. Em li hêviya te bûn, tu hêviya me yî. Te mala me ya feqîr şên û geş kir. Tu ji pişta min ketî, tu yê bibî pişta min. Tu yê bibî heval û dostê min, roniya çavê min. Tu yê bibî tîmsalê xurtî û ciwanmêriyê. Tu yê bi ilim û zanîna xwe ronahî bireşînî ser mala me. Tu yê bibî nêçîrvanekî jîr û dengbêjekî yekta ji bavê xwe jî çêtir û rindtir. Tu yê mîna teyrê baz xurt û dûrbîn, mîna şalûlê dilovan û bînfireh bî. Lao çira mala me yo, de xwe bilivîne, bilezîne ta ku tu zû mezin bibî. Her çiqas Gulê digot ku li ser rûyê lawik nûr dibarî, lê Evdal çilka nûrê li ser rûyê lêwik nedît. Ew zarokekî reş û hinekî gulover bû. Çavên wî hê baş venebûn. Yek hinekî vebûbû, yê din hema çi bigire bi temamî girtibû. Lêwik xwe di himbêza Evdal de dilivand. Evdal destê wî yê biçûk xiste nav destê xwe û bi qasî bîhnekê li lêwik nêrî. Em nizanin çima lê hingê hilma tirs û xofekê kete dilê Evdal. Lao stûna mala min û singê konê min û. Lao bila qeder û siûda te baş û qenc be. Bila felek rûj te ba nede û çerxa felekê li ser te xwar nebe. Em ê li vir bibêjin heyf hezar heyf. Ji ber ku daxwaz û mirazên Evdal bi cî nehatin, tiştên ku wî lê hêvî dikirin neqewimîn. Ji berevaciyê tiştên ku wî nedipan qewimîn. Felekê dîsa kumê xwe xwar kiribû û çerxa xwe bi lez dizîvirand. Piştî ku lawik hate dinê, Meclîsa Taharxanê geriya ji bo ku zêr û xelatan bidin lêwik û navekî lê bikin. Taharxan got. Evdalo, zarşêrîno, dengxweşo, em navekî li kurê te kin. Mîrê min o, xwedan bext û merivê çê o, li meclîsa te ez ne bi destê xwe me. Tu bi qîma xwe yî, hema te çi navî lê kir, navê lawê min, xulam û koleyê te ew e. Eger welê ye em ê navê wî bikin Temo. Temo, kurê Evdal, bila Xwedê umrekî dirêj û mirazekî rind bidiyê. Bi vî awayî navê lawê Evdal û Gulê bû Temo. Roj û meh derbas bûn, lawik hinekî bi ser xwe de hat û rengê wî vebû. Hingê Evdal û Gulê dîtin ku di çavê rastê yê lêwik de şaşiyekê heye. Çav bi temamî venabe û li serê spiyekê heye. Wan lawik birin ser hekîm û doxtoran, şêx û melan lê ji çavê lêwik re tu çare nedîtin. Lawik her welê ma. Bi vî terhî lawik hinekî din jî mezin bû. Lê îcar jî nikarîbû bipeyviya. Heta salê wî bû çar pênc jî wî bi tenê çend peyv wekî bavo, dayê, apo, evdo dikarîbû bigota. Evdal dengbêjê dengbêjan pir bi vê yekê diêşiya. Ew bi xwe hosteyê gotinê bû û ji devê lawê wî jî gotin dernediket. Lê bi du salekê, salek û nîvê re bi carekê zimanê lawik vebû û dest bi xeberdanê kir. Îcar jî kesî nikarîbû ew bida sekinandin. Hema çi dihat ber devê wî, wî digot û li kesî guhdarî nedikir. Qise û gotin nediketin serê wî. Evdal dikir nedikir nikarîbû tiştekî pê bida fêmkirin. Gava umrê lêwi gihişt neh deh salan, Evdal mele û mamostên xwedî ilm û îrfan anîn da ku ilim û terbîye fêrî Temo bikin. Lê Temo û ilim û terbîye gelekî ji hev dûr bûn. Wî tiştekî fam nedikir. Hişê wî ne kemilî bû û ne jî li gora umrê wî bû. Temo gêjokî bû. Ne bi temamî gêj lê nîvgêj. Wî tiştên sivik û basît fam dikirin, lê ne zêdeyî wan. Halê Temo bû kul û derd û kete nava Evdal. Evdal hunermend bû. Fikirîn, bîrbirin, afirandin, pêkanîn hunera wî bû. Heş û mejî her tiştê wî bûn. Ew hunermendekî yekta bû. Wî ji tiştên çewt, şaş û nîvçê hez nedikir. Lê niha lawê wî, lawê ku wî ew çend jê hêvî dikir wiha bû. Evdal rûdiniş bi saetan, bi rojan jê re stran û çîrok digotin da ku ew jî hîn be. Lê bala Temo ne li ser stran û çîrokan bû. Evdal ew bi xwe re dibir seyd û nêçîrê, lê wî ne ji seyd û nêçîrê tiştekî fam dikir ne jî jê hez dikir. Evdal ew bi xwe re dibir meclîsa Taharxanê, lê yan Temo direvî diçû malê yan jî dihat wekî zarokekî dergûşê li ber çoga Evdal rûdinişt. Hasilê kelam em dirêj nekin. Her çi ku Evdal ji Temo hêvî dikir berevajî wê bû. Temo nebû tîmsalê xurtiyê, nebû alim û zana, ne jî bû dengbêj û nêçîrvan. Temo bû lawekî nerm, dilovan, dilgerm û bêdeng. Wî ji Evdal û Gulê pir hez dikir, bê wan nedibû. Ew li ku bûn, Temo jî li wir bû. Wî ji teyr û tûr û heywanan pir hez dikir. Bi xêra Temo hejmara axur, pîn û qefesên mala Evdal û Gulê zêde bû. Evdal, Gulê û xelkê din nikarîbûn tiştekî sererast bi.